Belê Madlîn Jar êk ji beşdarên evê şanogeriyê ta çi rade rolê te bi dilê te bî û ta çi rade jî te şiya rolê xwe li dîv heza derhênerî sadir sadê ku em bêjin pêşkêş kî. Rolê min yanî wekî ew diyek yanî bi piştevaniya muxricî ev tiştê hatiye çêkirin û yanî teqrîben Ewî gotiye me ev tişta ku bez yanî me nik xwe û şiyana xwe me pitir lê kiriya. Rolê te di vê şanogeriyê de çi bî? Rolê min wekî jinikekî zulm lê kirabî. Yani me diviyat yani jinik vî şanogerî bite tiştek bû hemî jinê Kurd ke zulm û zordarî nehête kirin. û me divêt yani şanogerî ji ber pitir çûn biçit û şanogerî pitir bitûs şîna salek yek şanogerî tê de çêkirin bite du sê bû me çêtir ew û rolê afiret û yani kiçi li nav şanogerî de gelek bin. Mehdî Munîr mijin derhêner û amadeker û derhênerê evê şanogeriyê ku ev şanogeriye dema deq û ku rolê amadekirin û derhênana wê rabî. Ta çi rade te şiya evî deqî bigehîn û ta çi rade jî ji rolê zarvekerên xwe ku te piştrastî ku ew peyam gehandin. Belê pêşiyê bi xêr hatina we dikim û amade bîn li vê dirkê. Ev şanogeriya Sefera Pelatînka ya nivîser hunermend Mesûd Arif wekû amadekar û derhênan ku ez pê re bîm. Li demê ev deqê vê şanogeriyê min xwend. Min sê xalên giring tê de dîtin. Ji ber vê çendê jî min gelek viya ku ez xwe bi karê derhênanê rabim ku ez bişêm evan her sê peyamên giring bigihînim. Û ez ji dil destxweşiyê li van ekterên ku beşdar û stafê kariyê beşdar her çendeka ku van tu dizanî her karekî mutekamil nîne elekê mukazê hebin tê de bes Ji dil destxweşiyê li wan dikim, nêşên bêjim ya ku min diviyay eger ne sedê sedê 75 sedê bo min gihandin. Êk wan xala yên ku gelek gelek berbelav et nav miletê me de ew e ku Demê her kesekî ji me xeletiyê, nebaşiyê, karekî ne ciwan eti her warekê de dibînit û dibêjitin min şole pê nîne yan bihêle. Ev e baş yanî yanî ev bihêle û min şole pê nîne yanî mezintirîn karesat e, mezintirîn musîbet e bo me. Hêviya min ew e ti di rêka vê şanoyê de ku min ew gihandibitin ku em hemî Erk li ser milê xwe bibînin, li xelatiyê sinorî bo deynin û nehêlin xelatî derbas bibin.